Tu proseya paqışkırna Şingalê piştî rizgarkirin û kontrolkirina wê ji aliyê hêzên Kurdî ve gelek navend û şinwarên çekdarên Daişê hate dîtin. Ev der zindana çekdarên Daişê li nava bajarê Şingalê ye. Gotê vê zindanê de bi sedan girtiyên Kurd hatine eşkencekirin û kuştin. Ziyanên goçekdarên Daişê bi serê vî bajarî de pêk aniye diyar e. Godizî û sutandina malan ser ol û nasnameyê de hate kirin. Ev ji bilî godirûşmên çekdarên Daişê di kolanan û li ser navendên fermî de hate dîtin. Jiyana me jiyanek zehmet bû û xwedê pîvezanê mala me xera kirin, firaqên me birin, xiradên me birin, jinên me birin, keçên me birin, xortên me kuştin, mala me xera kirin. Ev nefeq hindirê malekê di nava bajarê Şingalê de çekdarên Daiş ev nefeq çê kiriye bi kuîrbûna 4 metre bi dirêjahiya 15 metre heta 20 metre ye. Tê de ji malekê diçine malekê ta gofirokê navdewletî wato paran neke. Li gorî şopandina rewşa bajar, helbet çekdarên Daişê haziriya xwe baş kir bûn ji operasyona rizgarkirinê. Lewma di nava kolan û malan de mayîn û bombeyên teqîner çandi bûn. Hêzên ewlekariyê û pêşmergeyên Kurdistanê agahdariya xelkên Şingalê dikin. Lewma ta niha welatiyên Şingalê kêm vedigerin. هندك دريت شنقال ما ترسي سر هاي وكو بمبا چاندين ومفخخات ونفقد موجود دوين يجي ما نفقد دي ما بطني تين تي جي داري خسيا يعني بطني طنا تين تي الفيدا بريدام هم داوي الخلقي خودكن به ريكي بدنا دامو دزگهت بسپوري حتى چهندسا و چه پاقش کرنا باجر و چه خدمت گزاري وگرين Ji dervî bajarê Şingalê nêzî 5 kîlometran li gundê Solax goreke komiya Kurdên Êzîdî hate dîtin. Li gorî hin lêkolîneran zêdetirî 8 termî di vê gorê de ye. Piraniya wan keç û jinin. Ev gor hema teqrîban 8 meselan 8 nefer jin û zar û mêr û ew vê derê kuştin û meselan ka meqbareke cemaî meselan çê kirin. Halên li qerneyê 21 de yne عالم السر هوية خو بيتا كشتن يعني شبر مثلا تي اس دي تبيا كشتن تي كردي تبيا كشتن تي شيعي تنكاري تشي منطقة سنة تي سني مثلا تنكاري تشي منطقة شيعة يعني افتشت قالك اني خوشا دخوازا هر كردكي ازي دي گو همو فرمان و جنوسايتن گو بسر وان هاتيه جگرتن اجنو كچان و كشتن و بدهان گورن كومي بين بلگه کرن دادگه نافدولتي ده. رود إبراهيم، أورينت نيوز، شنغال.